یک ji dîrokzanên serdema navîn ê herî girîng e di şopên dîrokê de em ê Elî Cizîrî nas bikin. Jiber ku li Cizîrê hatiye dinê bi navê İbnül Esîr el Cezîrî hatiye nasîn. Di navbera salên 1233 de jiyaye. Bavê wî demek dirêj li Cizîrê rêvebertî kiriye. Yek ji dîrokzanê serdema navîn ya herî girîng e, li ser ola İslamê zêdetir sekiniye. Di hêla wêje û hînkirinê de jî gelek ket daye. Perwerdeya xwe piranî li medreseyên bajarê Cizîrê girtiye. Di serdema navîn de herêma Cizîrê yek ji navenda şaristaniyê ye. Lê ew diçe bajarên wek Musil, Bexda, Şam, Qudus, Mekke û li Medînê jî perwerdeya xwe dike. Li dû perwerdeyê ji aliyê malbata zengiyan ve jî rûmetê dibîne. Ji ber mercên karê bavê xwe yên siyasî koçî Musilê dikin. Di serdema İbnül Esîr el Cezîrî dijî de ji aliyê zanistî ve pêşveçûnek heye. Piştî hin bûyerên siyasî Cizîr dest diguherîne. Selaheddînê Eyyûbî dibe destselatdar. İbnül Esîr el Cezîrî tevê dagirkirina Qudûsê nebe jî di salên 1108 bi Selaheddîn Eyyûbî re beşdarî seferan dibe. Salên xwe yên dawî li Musilê dijî û li Musilê diçe ser dilovaniya xwe.